Kevneşopiya medreseyên Kurdî bas li bajarên Bakurê Kurdistanê ne. Li hin bajarên Tirkiye bi destê alim û melayên Kurd jî berdewam dikin. Ev medreseya ku dengê feqiyan têda olan dide. Li navçeya Selçukliyê ya bi ser bajarê Konyayê ye. Ev medreseya ku ji derve wek avahiyeke ji rêzê dixuye. 30 salin ku bûye navenda ilm û perwerdeya zimanê Erebî û hînbûna dînê İslamê. Damezrêner û müderrisê yanî dersdarê vê medreseyê Mela Mihemed Salihê Xursi ye. Mela Salih di sala 1953 da li herêma Xursê ya bi ser qosera Mêrdînê ji dayîk dibe û di sala 1992 da li bajarê Konyayê vê medreseyê ava dike û têda bi hezaran feqî û xwendekar perwerde dike. دار خلود للسعيد والشقي معذب منعم مهما بقي. Mela Salih bi zimanê Erebî li ser mijarên cuda cuda yên wek kelam, tesewuf, sünnet û perwerdeya medreseyê derdora pêncî kitêb nivîsandiye. Sala sihîye ku em hatin Konya. Sala sihîye em hatin tabî medrese me li Qiziltepe hebû. Li Qiziltepe menêrt di wî zerfî de wê îş gelek tevle heb bibe medrese nemad meşe. Xwedê Teala wer müyesser kir. Em hatin men medrese neqlê Konya kir. Bi seda jî alim jî rabûne, bela bûne. Yani nel Tirkî tenê dinyayê bela bûne li gelek cihayê muhim xizmetê mezin dikin. Li vê medreseya ku bi alîkariya xêrxwazan aşê wê dizvire, bi usûla berê 12 ilmên İslamî hîn dike. Têda bi giştî heftê feqî û 10 müderris hene. مدامي عبادة دكن بمدد فقيه متين درسي ام درسي وان جوان معنا ود بيجن لفظي ود بيجن تشتي اشكالي ويها بام غزاري دكن بيشي درزا خلاص كر بي فقي راد بي مذاكره خودك متن خو ازبر دك درسي خو تكرار دك كتابي مزم كتابي خو مطالعه دك يعني نظام مدرسي حقيقه نظام كات الدنيا دتني مدرسه كرمان جاده أصل لسر تفكري يعني اختيكو فقيت هاتن مدرسة بري وان تشويقي لسر فكران دنيت كرن لبرا تابد مدرسة ده يعني بيشكتنا زمان كرمانجي هي فقيه مج بري دري كردستاني تين فقیهên Kurd wek usûla berê beriya ku derbasê rêzimana Erebî bibin. Pirtûka helbestkî yan û bihara piçûkan a Ehmedê Xanî ku bo zarokan ferhenga Erebî û Kurdî ye û her wiha pirtûka bi Kurdî ya Nehcul Enamê ya Melaxellê Sêrdî ku têda behsa bawerî û eqîdeya İslamê dike dixwînin û ji ber dikin. Navê me Yusuf e ez ji Diyarbekirê ji Gozelî me ez 12 salî ez hat medresê ji bo riya Xwedê Teala em hatiye ez vay 4 sal medresê me ez Saedûniyê dixwînim. Ez Mêrdînê me ez hatime medresê ji bo riya Xwedê em bixwînin vira. Em bi berê mektebê jî dixwînim ez ê îşa harme lîsêkî. Navê min Mihemed ez ji bajarê Rihayê me ji qeza Wêran şerê ji gundê Qerequziyê me emrê me hevde bû ez hatim bajarê Konyayê cem sedayê Mela Salih. في النهاية الحاصل يعني مدة العلم والإدراس. Piraniya feqiyên vê medreseyê Kurdin û ji bajarên cuda cuda yên Bakurin. Li hin feqî ji welatên wek Misir, Sûrî, Qirgizîstan, Iraq û welatên dinin. Heta di nav wan feqiyan da kesên wek Mûmînê Misrî ku fêrî Kurdî bûne jî hene. Navê me Mu'min, ez jî Misrî me. Ez medrese dixwînam, ez feqiya Mela Salihim. يعني جئت إلى تركيا قبل 7 سنوات. از بریا 7 سالان هاتم ترکیه. اف 5 سالان از لوی دبستان ما. Li seranserê dîroka Kurdan ve medreseyên Kurd ji bo pêşketin û hînbûna zimanê Kurdî roleke girîng lêstiye. Li vê medreseyê jî ji bo feqiyên Kurd piranî ders bi zimanê Kurdî têdayîn. Seydayê Ehmedê Xanî dibêje heta tu dewr û dersan nekî tekrar û mesrûf di dunyayê de tu nabî ne meşhûr û ne meዕrûf. Feqiyên li medreseyên Kurdan jî
گه ددن وی شیرتا سیدای خانی و جنمیجا صبح حتی دان عشای دور و درسین خود تکرار دکن و جبر دکن. عمر سنمس، روداو، قونیا.